Tamam. Gelek spas mamoste Ehmed. Mamoste Fewzî komîtek li pêş tê lidarxistin lêvegera siyasî ji bo mufawedata bi Yekîneyên Parastina Gel YPG. Di hundirê Encûmena Niştimanî Kurdî de ew kesê eskerî, ew kesê pispor hene di mufawedata bi Yekîneyên Parastina Gel de bikin ji bo Quwetek muşterek ji bo meseleyê ewlehiyê hene di Encûmena Niştimanî Kurdî de. Ew wek endamê lêvegerê yan endamê Encûmena Niştimanî Kurd bi xwe yan wek dibêjî xas di mewdûê eskeriyê de xisûsê xwe ya eskerî bar dikim nîne. Lê belê ev komîte ku tê çêkirin komîte hûnê ji bo vê tê çêkirin. Yanî ji endamê lêvegerê têne çêkirin ji bo wa hevalê din bibînin qiyada am a YPG. Mewdûê eskerî giştî tê biware guftûgo nîqaşê li ser bikin. Yanî ne ew komîta ku tê çêkirin ji lêgerê ne wê herê teşkîlatê eskerî ava bike yan wê ew bike. Yanî nîqaşê bê kirin sîxeta nuh ji bo avakirina hêzekî eskerî wê çi be. Yan jê mewcûd hêzê eskerî ê ku niha ev du sal sê sal e di şer de û hatî avakirin û heta hetekî astekî bilind Xwe tertîb kirî, xwe tanzîm kirî, umûrê xwe bi rê ve birî, xwedî tecrîbekî baş, rasîdekî baş ji şehîdan bigire heta biçe meselê xwe yê temwîlê, meselê xwe yê elaqatê duwelî, nav û dengek xwe çêbûye. Di îro de jî gorî îtîfaqiya Duhok, Pêwîst dikir gorî wê tê yanî gorî îtîfaqiya do komîtek biçe ku va hevala re nîqaş bike ji bo şeraket yanî şeraketa Encûmanê Niştimanî Kurd yan jî her kesê din ê di hundirê dê vekir yan di mewcûd di şar'ê Kurdî de yanî di şeqamê Kurdî de dixwaze di mecalê eskerî emnî de muşareke bike. Eva ew ser wî esasê ew komîte çêdibe, ser wî esasê jî nîqaş çêdibe. Yanî hêzê hevbeş wê çêbe, eceba hêzek dî duem kêleka hêzê mewcûd de wê bê avakirin yan jî sîxet, tefahum, tewafuq wê li ser wê bê kirin ku qerar, biryar bê standin ev hêzê eskerî wê demê merceîya xwe ya siyasî yan jî biryara xwe ya siyasî silm û şer wê girêdayî kî dibe. Li ser vî esasî ew hêzê eskerî hemû dibe muessesek yan jê dezgehekî netewî am ne girêdayî tu terefa, tu ehzaba, tu kesî. Yanî ew nîqaşê pêwîst dike bê pêşxistin heta wek îro tu nîqaşat bi wê mecalê de hê pêş neketine, nehatine kirin ne di astê lêvegerê de ne di astê hikûmî de jî hê nehatiye avakirin. Tu Di wê tenê hinek îqtîrah hebûn ji bo hinek pirsgirêkê nav û hinek tanzîma û tertîba komîtê teecîl bû ji bo pêşema pê ji bo civaka lêvegerê. Lê pêwîst dike hinek sîxetek tewafuq, tefahum li ser sîxeteka nuh çêbe ku her kes bikaribe tê de muşareke bike. Yanî mecala eskerî niha di wê nuqteyê de ew dibe. Yanî tu qerar nîne. Gelek spas. Lê tenê dixwazim mirov pirsek biçûk ew nakokiyên di navbera Partiya Wîfaq û PYD'ê de dibêjim nemane, ana û bi hev re di vegerek siyasî de ne. Belê niha mewdûê me wek Rêkeftina Demokratîk wek Wîfaqê Kurd û Sûriya, Rêkeftina Demokratîk a Kurd a Sûriya roja ewil tesîsa xwe de ne em bedîlê ti kesî çêbûne, ne em hatine sahê ji bo me bedîlê ti kesî. Û ne me em ava jî bûne ku ji bo em şerê ti kesî bikin, ne PYD û ne tu etrafê dî. Yanî bi hukmê pirs ji bo mewdûê PYD hatiye. Û heta wek îro jî em wek partî kurdî sûrî me xwestiye em bixebitin û ser wî esasê jî em xebitîne heta wek îro di vê fikra borî de. Pirsgirêkê me jî bi tekîd heta hetekî baş Bawer dikim gelek tiştê ku belkî em dûrî hev bûn me ji dû fêm nedikir yan dengê me nediçû hev, îhtîmale di îro de baştir cew wek dibêjin weda baştir be ji berê û tu pirsgirêk ji aliyê me bi xwe de jî ji bo biraderan PYD yan cihekî din ew. bînin. Ez bawer dikim jî îro lêvegera siyasî de bi giştî û tetewuratê am ê dinyayê ê siyasî û wez'ê kurdî, kurdistanî bi şiklekî am û bi taybet jî îro de Rojavayê Kurdistanê di wacîhê de, di her her nêv her sê çar parçeyê Kurdistanê de pêwîst dike hemû kêşe, Pirsgirêkê ku heyî her nav hinek partiya xwe bi xwe de dibe, navbera hinek partî û partî de dibe. Pêwîst dike evane hemû bêne tecawizkirin, qedaya û melefat û îstihqaqat û wacîbatê ku nûn ji her kesî tê xwestin em bar bikin, ji hemû meşakila, ji hemû pirsgirêkê ku hinek ji me li cem xwe zehf mezin dikin ji hemiya meztir in. Ew jî qediya miletekî ye û mesîrê miletê Kurd. Di vê vê merhelê de tê tehdîdkirin, tê iqrarkirin, ji bo wê jî pêwîst dike ew pirsgirêkê canîbî yan jî ew pêwîst dike mirov bikaribe derbas bike û tiştê esasî ê meztir re meşgûl bibe.